وجد تماشامان هیجا مجاری ام بردوام کن سردانا اردوان بو مصری پیوندین نبینا قاهره و انقره. پروفسور دکتر احمد اوزر شارزایی سیاسیش مرسینی میوانی منه سلاو ریز بوده بریز اوزر بریز اوزر تدید هفودو چاوا بنافت کرن سیسی و اردوان لی ایرو داگیر کر کجر و صاحب بنافت کرن لی ایرو هفدیتین کرن دی سیاستی دا اف زمانی تند وسا زوتیش بیر کرن بریز اوزر وکی کسایتی کی دویواری دا سپورجی نای بیر کرنه از لمرسین سلاو گرم حولیر را دشینیم لبله نوا دولت آدا sözek heye. Dibêjin ki Türkiye devletler arasında ebedi dostluk, ebedi düşmanlık yok. Yani düşmüntayı o dosti daimi nine. Düşmüntayı ji dosti ji bağlı çıkar heye. Vakti çıkar degiş dibin, dost ji degiş dibin. Vakti çıkar degiş dibin, düşmün ji degiş dibin. Düşmün dibine dost, dost dibine düşmün. Levra em dizanın pişti ki vakti ki Mursi girtin kirne hapse Erdoğan ji Sisi ra digot katil, darbeci, zalim, yani evan tı kelime merv hilna da deve xo hamu ji Sisi ra digot. Ama iroji de hames kir go Brahim'ini Sisi, kardeşim Sisi, o ezvini daveti Ankara'ya dikim falan. 10 sal derbas nebiye areda. Çima vahabu peki? Eğer müsaade ve hebe az heneki kurtesi vini bejim. Kerem ke brez özer. Brez unduzanın 2010 da de navçe da navivi lekirin Arap Bahari çeybun. Heneki şoreş çeybun. Henekin evveni ser paytaxt hatne velgerandine. Ve çağı ihvan daha te ser taxt. Ligeleciya لمصر جی ایوان هات سرجی اردوغان دخواست کی پشتی مصر سوریه جی اوه شورش تمام بکه بخوشی ببه لیدر نافچه ببه خلیفه نافچه ببه مزن عربا تشتاکی آکینه دحشمندیاوی ده هبو وقت عبدالحمید تاجی دی دیرو که دا تشتکی آها هبو اوی دخواست کی اوه فکر رامان عبدالحمید دیسا بین روژوه و بخوشی سرکبه لیبله ایش مینانی فکراوی دوام نکر پشتی 2010 دا 2011 دا مصر وقتی که mübarek لسر تخت بیا کرن دوسای 2012 دا مرسی هات 2013 جی سیسی داربه کر مرسی کره حبسه بخو هات سر و چاقی پروگرام اردوغان کتا سکته حتی وی چاقی تشتک ندگو پشتی وی چاقی بسا رابعه کر yani her yeri go tek devlet, tek bayrak, tek vatan, tek millet. Halbuki vakti akine de got Kürde Türkiye'ci acizdi bun. De gotin ki em milleti Kürt bi milleti Türk ra tevin. Em du milletin ama devlete kemeye. Tu çuma usadı beji. Le ica Erdoğan idi fikreki ramaneki başka da bu idi dıkhas ki reke dini bajo. دینا خدایی کی وقتی که ایدی نابه خلیفه نافچه سیسی هلدا پیشا خو گوته سیسی قاتله گو سیسی داربجیه گو سیسی مروه کی نباشه مروه کی خرابه ظالمه اوان تشتا گوتن حتی کک احمد بگوره کک احمد هاگر از وی پرسی بکم یعنی نها 2024 گلو پیوستیا
باشبوونا پەیوەندیان زێدەتر یا ئەنقەرە ji قاهیرە هەیە یان یا قاهیرە ji ئەنقەرە هەیە ku ئەنقەرە di rewşekî tizanî yanî pêwendiyên gel welatên Erebî de niha wekî ne de astekî gelek baş de yanî ew bi xwe dikarin berjevendiyê xwe li ser Tirkiye bisepênin. Ti çawa dinirxînê Birêz Özer? Na divan daviya van sala da Türkiye ew dewletê dev dorê xwe hemû bi wan ra têkiliyê wî xirab çû. İranê ra orta wî baş nîne. Sûriyê ra hemen bi nav şer dane. Yunanistan dijminê xwe îlan kiriye. Amerîkayê ra îlişkiyê wî rin nînin. Îca di vê navçê da ewa polîtîqa xwe ya derva dixwaze kî berfire bike. Li şerê İsraîl û Filîstînê da jî û bona NATOyê jî, bona Amerîkayê jî, bona wê navçeyê jî Mısır devleteke kuvvetli ye. Bona Libyayê jî dixwaze vira derîkî veke ihtiyaciya wî bi vî derî heye, deriyê Misrê heye. Bona wî 2021 da ewan wezîrê derva hatine cemhev 2022 da vê derê wezîrê dervayê Tirkiye ew nebatî hebû çû Qahîrê paşê li Dohayê Sîsî Erdogan destê xwe dane hev yanî eva rêya Erdogan vekir. Erdogan xas kî bi Sîsî ra teze hevaltîkî bimeşîne. Sê sedemê wî heye. Yek di navçê da gelek asteng bû ya dünya siyasî olarak gelek kete zorê da pêşiya me seçimek heye wê seçimê wê ça bike eger ku qey bike wê 2028 da jî wê qey bike kî seçima 2019 da digote xelqê hûnê rey bidine Sîsî yan bidine Binalî Yıldırım. Îro di vê seçimê da divê Sîsî dostê min e ya Sisiya jî ticaretê ra jî ihtiyaciya wan heye. Wextê orta wî Sîsî da dijmintayî hebû dîsa ticaret dewam dikir. Qedera 5 milyar dolar ticaret hebû orta Tirkiyeyê û Misrê ra. Îca niha hedef divê 25 milyar dolar. Dixwaze ewan işte SİHAyî wî hene, İHAyî wî hene, dronê wî hene wana bifroşe Misrê. Li ser Misrê ra hem İsrail ra hem Filîstîn ra têkiliyê xwe baş bimeşîne. NATOyê ra têkiliyê xwe baş bimeşîne. Amerîkayê ra têkiliyê xwe baş bimeşîne. İhtiyaciya wî hebû eva deriya vekir li ser aboriyê, li ser siyasiyê û li ser ewan îlişkiyê derva îro eva gava avît ez barim kî piştî wî işte Sîsiyê ji were Enqerê piştî wê balyozê xwe jî bişînin ew ê bişîne Misrê, Misr bişîne bira çünkî berê herdka jî balyozxane qapat kiribûn, girtibûn. Niha dîsa ewan deriya vekirin li ser siyasî û aborî û têkiliyê derva wê hevgirtinekî alîkariyekî hev bikin îsatê xuyanê. Kek Ahmet Özer te pîroz dikim Kurdiyekî gelekî baş tu aqifî hêvîdarin pêşerojê de em ê her bi Kurdî hev pêvînê xwe berdewam kin. Spas bo te ji Mersînê til gelme bû. Hinekî kêmasî hebû qusurê nerê ne. Rica dikim spas bo te Birêz Özer.